Belge filma binavê Kirasê ji agir behsa jiyan û serpêhatiya Xalidbegê Cibrî dike ji aliyê derhêner Kerem Tekoğlu ve hatiye amade kirin. Em ên navaroka wê belge filmê ji derhêner bi xwe bipirsin temaşevanên hêja de belge filmê de ev belge film kengî hatiye amade kirin li ku hatiye nîşandan navaroka wê behsa çi dike em ê ji derhêner bi xwe ku weke Kerem û tê nas kirin Kerem Tekoğlu ji bajarê Amedê û di warê şanwê û nivîsandina pirtûkan û derhêneriyê de gelek xebatên wî hene. 27 pirtûkên wî hene bi her du zaraweyên kurmancî û zazakî di damezrandina 11 saziyên çand û hunerî de cih digire. Heta niha gelek belgefîlmên wî li mîhrîcanên navdewletî jî xelat wergirtine. Tevî belgefîlman hin kurtefîlmên wî jî hene. Vê carê jî belgefîlmek bi navê Kirasê ji agir amadekiriyek û behsa jiyan û serpêhatiya Xalidbegê Cibrî dike. Derbarê wê belgefîlmê de temaşevanên hêja ya ku me di nûçeyê de jî behs kir bi navê Kirasê ji agir derbarê Xalidbegê Cibrî hazir kiriye derhênerê wê belgefîlmê birêz Kerem Tekoğlu ye ew bi xwe bimereye ji bajarê Mêrdînê Bakurê Kurdistanê em ê derbarê belgefîlmê de hin pirsan ji wî bikin birêz Tekoğlu, Kerem Tekoğlu ku bê Kerem û tê nas kirin bêguman em ê hin pirsan ji wî bikin. Dem baş be hûn bi xêr hatin bo bültenema em kêfxweşin bimerene. Roja we bixêr, spas dikim Kekeyûk, roja te û hemû bînerên te xweş be. Her bijî spas dikim. Kekê Kerem, hinekê nawaroka belgefîlma we em godar bikin behsa çi dike hûrdekariyê wê kengî hat amade kirin, li ku hate pêşkeş kirin yan kengî dê pêşkeş kirin hûrdekariyê wê bipirsin Kerem ke. Baş, serçava. Na derdorê 2 sal berê min dest bi vê projeyê kirbû bi navê Kirasê agir ku li ser jiyana nemir Xalidbegê Cibrî. Wekî ku hûn dizanin Xalidbegê Cibrî serokê Cemiyeta Azadî ango bi navê xwe yê ku di nivîsê de derbas dibe serokê îstîxlal û îstîxlasa Kurdistan e. Ji çêbûna wî ji hatina wî ya dunyayê hetanî bi dardakirina wî wekî rêyekî medaye berxwe û ev belgefîlma bi navê Kirasê ji agir jiyana Xalidbegê Cibrî derdixe pêşberî temaşevanan derdixe pêşberî herda spî. Xalidbeg yek ji wan şexsiyetên Kurdek ku navê wî dîroka Kurdistanê de bi tîpên zêrîn hatiye nivîsandin. Xalidbeg yek ji wan kesaye ku emrê xwe tenê ji bo xilasî û azadî û serxwebûna Kurdistanê terxan kiriye û bi wî rengî jî yaye. Lewre di vî 5 salê dawî de gelek belge û dokûmant derketin meydanê ên sed sala dawîn lê di derbarê Xalidbegê de mixabin pir kêm belge hene. Di vî warî de em gihîştin gelek belgeyan, gelek belgeyên bi taybetî belgeyên Fransîyan ku di wê demê de dema damezrandina hereketa azadî ango Cemiyeta Azadî de gelek belgeyên wan ku wan bi xwe girtiye ku dibêjin di 1921 da li Erzeromê hatiye damezrandin. Cara yekemîn e ku li Kurdistanê hereketekî bi navê Kurdistan, bi navê Xilasiya Kurdistanê hereketekî tê avakirin. Cemiyetên berî wî, hereketên berî vê hereketê hemûl diasporayê li Stenbolê, wekî ku dizanin Rojnameya Kurdistanê 1898 li Qahîreyê, Cemiyeta Hêvî û Tealî û a jinan û hemû bêtir li Stenbol hatine avakirin lê cara yekemîn a 1921 hereketeke Kurdistanî li Erzeromê tê damezrandin dibin serokatiya Xalidbegê Cibrî de. Bêtir naveroka bernameya me fokusa me bêtir hereketa azadiye. Lê weke formata projeyê, formata bernameyê jî biyografiye.
Xalid Bey King'e hatiye dinê û duê navbera heta wefata wî heta dardakirina wî jiyana wî xwendina wî zarokatiya wî ku mekteb dixweyne di artêşa Osmanî de dibe mîralay û hetanî bi dardakirina wî weke biyografî ev film jiyana Xalid Bey Cibrî derdixe pêş باشه li ku heta niha hatiye nîşandan di Mêhrîcan û festîvalan de we beşdarî kiriye gelo keke kerim Keke Eyûb ev nû proje qediyan deh roj berê me posterê wî yani afîşê wî belav kir du roj berê jî me fregmana yekemîn belav kir hê li deverekî nehatiye weşandin û me hê neşandiye festîvalan ji niha û pê ve em ê bişînin gelek festîvalên hemnamnete wî û festîvalên Kurdî festîvalên ku li ser fîlmên Kurdî jî têne çêkirin lê berî wî di dawiya meha cotmehê de ber bi dawiya meha cotmehê meha yazdehan da li Amedê bi galayekî berfireh cara yekemîn ev belgefîlm dê li Amedê li warê Kurdan galaya xwe bike em niha amadekariya wî dikin ku di dawiya meha cotmehê de kirasê ji agir li Amedê derkeve pêşberî temaşebana. باشه em hinekî jî derbarê kesayeta Xalid Bey Cibrî jî wekû we amaja bi giringiya wî dîroka wî kir kêm zêde hema herkes zane yanî we giringiya we zêdetir derxistiye pêş di çi noxteyê de we behsa giringiya wî kiriye destpêkirina şoreşê da wek we behs kir Komalaya Azadî ji ber ku kurxaltikê Şex Saîdê Pîranê jî bûreyê wî yê jî bi hevra şoreşberiya Şex Saîd şoreş dest pê dike pişra teslîmî wî tê kirin hindekê noxteya giringiya wî kesayetî de ez xwazim ji zarê we bibîsim kerem ki Na Xalid Bey şexsiyetekî pir muhîm e dîroka Kurdistanê de. Yek Xalid Bey perwerdeyeke leşkerî pir baş dîtiye. Bi xwe di artêşa Osmanî de mîralaye. Yani li rutbeyên yek ji rutbeyên herî jor e. Li Filîstînê di şerên cihanê yekem de li Filîstînê, li Yemenê, li Sûrî piştre piştî salên 1911-12 şûn de jî li herêma Kafkasan ku dibêjin li sînorê Sovyetê şervaniyekî muhteşem kiriye şervaniyekî pir mezin kiriye ji ber ku mêjî wî yê şervaniyê ye divir da giringiyekî pir muhîm derdikeve pêş kesekî pir stratejîk e divê belgefîlmê de ev tişt gelekî derdikeve pêş karûbarê ku dike bi Kurdî em dibêjin bi zêr û ziber hemû tiştê xwe profesyonel û bi awayekî pir li pêş bi awayekî modern derdixe pêşberî me dema ku em li jiyana Xalid Bey Cibrî nêrin piştî şerê cîhanê ê yekemîn ku dewleta yani komara Tirkiye dewleta ku nû hatiye avakirin sozê xwe yê li hemberî Kurdan nayîne cî Xalid Bey dûr da bi tevî hevalên xwe ferq dike ku dibêje êdî em ne birayê êkin em birayê hevdû nînin divê Kurd bi serê xwe bi tevger bibin û dikeve keftelefta vê xebatê berî wî jî heye pekî weke ew ê weke organîzeyekî çêtke helbet hemû şêx û beg û axayên Kurdan serok eşîrên Kurdan ra Xalid Bey têkildar e bi Kurdên Elewî re têkildar e bi Kurdên Êzidî re têkildar e bi Kurdên Başûrê Kurdistanê re têkildar e bi Simkoyê Şikak re têkildar e bi Mele Mistefa Nemir Mele Mistefa ra Nemir Simko ra têkildar e bi ser Kemal Fewzî re bi Sovyetlerê re têkildar e gelek belgeyên wî wekî telgrafên wî yên ku me dest xistiye telgrafan ji Lenin ra dişîne û ji Lenin re dibêje win dibêjin em dostê milletên bindestin em Kurd jî bindestin û em li xilasiya xwe digerin azadî û serxwebûna xwe digerin divê hûn destek bidin me wekî bi vî rengî Xalid Bey pir berfireh bi hemû aliyên Kurdistanê ve têkiliyên wî hene nabêje eva dîndar e eva Elewî ye eva Êzidî ye eva ji millet yani weke netew nebeşî weke mezhebî
وەکە ئۆلی ji kesekê dinêye. بله Qiyeteke naxe navbera wan û ev hereket bi vî rengî birêva diçe. Hetanî 1924 îdî têkiliya navbera wî û Mustafa Kemal bixweşî îdî nebaş dibe. Ew tiştên ku dewlet yan jî ango komar jê re dibêje tu carî qebûl nake û dibêje ez ne rûtbe ne meqam ne mewqî tu tiştek qebûl nakim armancek min heye navî Kurdistanê. û di 24 da wî digirin tînin bedlîsê û mixrabin erdnîgariya Bakurê Kurdistanê serheda Kurdistanê da weke testek wî digerînin tînin li bedlîsê zindan dikin bi tevî Mela Abdurrahmanê Şirnexî bi tevî Yusuf Ziya Teğmen Rıza di 4 Nîsana 1925 wan bi dar datkin ji ber ku ew roj li pira Abdurrahman Paşa li Mûşê Nemir Şêx Saîd jî tê girtin. Rojek Şêx Saîd digirin ew roj xalk begê û rêhevalê wî bi dar datkin. gelek spas dikim birêz Kerem Têkoğlu derhênerê belge filma li ser jiyana Xalbegê Cibrî spas dikin ji bo tevlîbûna we dibêjin dem baş û destwesa be. Dikim mala we ava be ji bo we mazûvaniya me kir û ez spasdarim ji bo hemû hevalên xwe ekîba xwe koma xwe ya ku di vê belge filmê de alîkariya min kir û pişta min qewî kirin û bi taybetî jî ji bo malbata severan ku malbata severan neviyên Xalid Begê Cibrî ne mala wan hezar ava ku di vî warî de li kêleka min bûn. Em jî hêviya serkeftinê ji we re dixwazin her hebî spas dikim.